Silav, êvar baş, roj baş, hevanno. Hêvîdarim herkes baş e. Li rojata navîn dîsa şer û pevçûn ji nûva gur bûn. İsraîlê doşev êriş kir ser Gazayê dîsa bi qasî 405 kes hatin kuştin. Gelek birîndar hene. İsraîl li pê çi em nizanin. Em ê şîrovê bikin îro. Her wiha Iraqê jî daxuya kirin İsraîlê yani ji İsraîlê peyamek hatiye ku ew ê di demekî kin de êriş bibin ser hêzên girêdayî Îranê yên li Iraqê. Xuya ye ku Iraq di nava panîkê de ye li bendiyê ku êrişek were ser wan. Burhan Erdem hevalê min ê rojnameger mîvanê min e. Burhan merheba bixêr hatî. Merhaba Bedran, navxêrê de bî. Ez pêşî hevan nojwat rica dikim di derheqê kalîta deng da hûn peyaman bişînin ka çawa ye deng baş e ne baş e. Ji ber ku min mîkrofona xwe tev nexist, mîkrofona min hûn zanin eko dike. Îja ji ber vê ez dengê normal Ez de baş dibihîzim, yani nizam dengê min çawa ve derê. yani Tabii ya girîng di weşarê de çawa ye yani. rast e ya giring ew e di weşanê de jî heval dibêjin deng baş e. Burhan niha ez zanim tu meseleyên cîhanê jî pir jinêz ve dişopînî bi taybetî di derbarê meseleya İsraîlê de pîlan û projeyên İsraîlê yên li rojhata navîn hevalbendiya wan bi Ewropiyan bi Amerîkayê re tu baş dişopînî. Niha berê ku ez te pirs bikim ez dixwazim bînim bîra hevala nûçeya ku min amade kiriye İsraîlê şeva borî êrişê Xezayê kir herî kêm 412 kes mirine. Tabii ev daxuyaniya fermî ye dibe ku hêjmara miriyan gelekî zêdetir bir ve derdora 405 kesin. Şahedan diyar kir ku artêşa İsraîlê Xezê bi dijwarî daye ber bombeyan êrişê konên Filîstînyan yên li ciyê xwe kirine yani êj ciyê xwe derketine nava konan da koçber bûne. Dibistanên ku penaberên sivîl li wan dera bûne malên li wan deran ê sivîlan dane ber bombeyan. Nûçe bi vî şekliyê tabii em rastiya meselê hêjî tam nizanin. Li gorî çavkaniyên tenduristî yên li Xezayê di encama êrişa İsraîlê de herî kêm 405 Filîstînyan jiyana xwe ji dest daye gelekî wan jî birîndar in. Niha birîndar di kîjan şertan da têne derman kirin netewên yekbûyî li wê derê heye tune ji qas müdaxalet kirin ev jî nayê zanîn yani rewşekî heqeten perîşanî heye li holê. Artêşa İsraîlê daxuya kirin li gorî fermana qedemeya siyasî êrişên berfireh li ser Xezayê carekî din hatiye destpêkirin. İsraîl Katz wezîrê parastinê İsraîlê dibêje ji ber ku Hamas girtiyên İsraîlî bernade wan carekî din dest bi êrişan kiriye deriyên dojehê deriyên cehennemê wê vebin vê gotinê bikartîne. Katz diyar kir ku heta bigêjin armanca xwe ew ê êrişên xwe bidomînin eger Hamas hemû girtiyan bernede li Xezayê wê deriyên cehennemê vebin deriyê dojehê. Di vê naberê de Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Fuad Husên ragihand ku wan peyam wergirtine yani hin îşaret hene niyeta İsraîlê heye êrişê welatê wan bike. Wezîrê Karê Derve yê Iraqê Fuad Husên ji kîjan televizyona fermî ya Iraqê dibêje çi me peyam girtiye dezgeha Siyonîst mesela ji wan re dibe dezgeha Siyonîst yani xuyaya nabera wan gelekî xirab e ji İsraîlê re dibêje dezgeha Siyonîst bi niyetê zincîreyekê êrişan li Iraqê bide destpêkirin. Ez dibêjim qey ev tehdîtekî pir muhîm e îşaret negirtibin wisa nabêjin. Husên da zanîn ku ew ji bandora êrişeke muhtemel ya Amerîka ya li Îranê jî bifikarin. Ew tê çi manê? Ew ji bandora êrişeke muhtemel ya Amerîka ya li ser Îranê jî bifikarin. Yani pîlan û projeyê Amerîkayê ya di derbarê Îranê de fikara Iraqê heye. Di derbarê tekiliyên bi Sûriye re jî Husên çi got di siyaseta Iraqê de lehevkirineke nû heye. Çi ye ev lehevkirina nû? Tekilî pirsgirêka Sûriyê nabin. Yani qarşîya meseleyên Sûriyê nabin. Ev bi vîya we Burhan hema tiştekî de jî bibêjim temam e. Wekî din li Sûriyê jî hate belgekirin ku di serdema nabera 8 Adarê ne 8 Adarê ez bar dikim 8 Mijdarê bû ne wextê ku Colanî û Heteş hatin ketinê yani Belê heştê Mijdar belê. 8 Mijdarê yani Na heştê kanûnê. yani di nava van sê mehên dawiyê de em bêjin baştir e.
لگلک بجنین سوریه جبر سدمین جدا 6316 کس هاتنه کشتن. جوان 4711 کس سیویلن. اوه yani بقاسی حلبچه انسان le Suriye hatine qetilkirin divan sê mehên dawiyê de. Burhan ev sor dibêjene wisa natişte ku em ji te hêvî dikin Burhan İsrail em ji wê derê dest pê kirin. İsrail li pê çi ye? Ji xwe li Gazayê ma tiştekî mabû ku İsrail cardin hewce dît êriş bike. Ya tabii elvederi Filistini hene, Gazze'yi hene u dixwazin wan derxe. Yani bedran ev êriş daha tepayın. Yani gelek sen bahs dikir lewra ev rehineyên di destê ew dîlên di destê Hamasê de hebûn û berdana wan dihate xwestin bêriya çend rojan tabii ew gotinên gelekî tund yên Trump hebûn Serok Devletê Amerîkayê. Trump ew deriyê dojehê yani gotina wî ye yani ez ji wî tê yani beriya ku bibe serok dewlet jî gotinên wî bi vê rengî hebûn li hemberî Hamasê berdana ew ê dixwest dîlan dixwest nehatin berdan Ez ê aştiyê bînim rojata navên ez ê aştiyê bînim şerê Ukrayna Rusya nizam ez aştiyê bînim hemî şeran zêb dawî bikim digot belê tiştekî wisa tune yani berovacî wê ev şer yani bi piştgiriya Amerîkayê ji alî İsraîlê ve were meşandin yani şerê li hemberî İranê di vê çarçoveyê de jî Hamas gavek e ez ew ê bibêjim beriya ev li Yemenê gava ku êriş çêbû dopêr ev gotin hebû yani piştî Yemenê wê berê xwe bidin Gazze'ye ev gotin hebû yani bi awayekî daha tepayîn yani gelek kes li bendê bûn ku êriş were Wextê ku tu behsa Yemenê dikî ez bînim bîra temaşevanan ku li wê derê Husiyên girêdayî İranê hene ew de hedefa İsraîlê de ne temamê Yemen. Bana şeyine alîgirê İranê ne li hemberî rêveberiya Yemenê yani Erebistana Suudî destekê dide wan û piraniya wan Sunî ne li hemberî wan di nava şerekî de ne û şerê wan serkevtî ye yani Husî serkevtî bû di şer de heta ku midaxale ji dewletên dinê hat êrişên wanê ê Husyanê li hemberî Erebistana Suudî gelekî ketibûn rojevê ez hinekî bînim bîra temaşevanan bîra temaşevanên te bedran ew qadên petrolê bîrên petrolê hatibûn bombekirin ew bi dronan hatibûn bombekirin beriya 3 salan bû beriya wê jî tabii ez ê bêjim yani di pêvajoyekî beriya 3 salan de ev yek pêk hat di heta ew pêvajoya pandemiyê de jî ew koronayê de jî hin êrişên wan hebûn bi vê rengî li hemberî Erebistana Suudî qadên petrolê bombekirin li Erebistana Suudî û İranê bi navbeynkariya Çînê li hev kirin ji hingê vê jî ew êrişê wan sekî de yani Çîn kete navbera wan Husî nema êrişî Erebistana Suudî dikin lê êrişê keştiyan dikin ew keştiyên barhilgir ew keştiyên gemiyên barhilgir yên ku dikin davê re derbas dibin û kuvana jî diçin yani girêdayî İsraîlê kompanyayê ne tenê İsraîl ez ê bêjim bi giştî Rojava yani êrişî wan dikin ji bo sekinandina van êrişan ev wisa atakeke mezin li hemberî Husyan hate li darxistin balafirê şer zirareke mezin daye wan lê agahî ji wê derê tune ne yani tiştekî gelekî xerîb e bedran ez di şapemeniya cîhanê de agahiyan nabînim yani çend kes birine kîne vesaire yani ez ew ê agahî tune ne yani wek herkes weke kesek naxwaz behsa wê bike lê di nirxandinan de xuya dibe yani gaveke ji bo wekek li İranê bixweş xwe daxuyaniya Trump hebû eger Husî yani ji Yemenê êriş li hemberî wan were kirin li hemberî İsraîlê li hemberî keştiyan were kirin weke êrişa İranê bihesibînin vê yekê bi heman regî gereke mirov li Hamasê jî binêre Hamas dibin tesîra İranê de ye yani vê İranê gavê navêje û di berdana van dîlan jî ev rehîneyan jî kurva pêvajoyeke gelekî dendirêj bû yani salonîvekê ye ev di destê wan de ne ev rehîne neberdana wan
جی yani ji Amerika'yê gavak tu lê dinêre yan ji İsraîlê tu lê dinêre biborîne weke fermaneke İranê tê dîtin. Yani İran rê nade Hamasê ku wan berdin. Ji ber vê yekê jî ev êrîş yani dihatin payên gelek kes li benda van êrîşan bû. Encama vê êrişê wê çawa be agirbestek hebû niha agirbest bi dawî bû bi vê êrişê re ji bo agirbesteke dilê hin aliyê di nava hewldanekê de ne yani bi taybetî jî ji dewletên ez bêjim yani weke Katar weke Yekîtiya Mîrektiyan Ereb ji wan dewletan tabii daxuyaniyên tund hatine ji Ereban ez ji dewletên Ereb daxuyaniyên tund hatin li hemberî İsraîlê lê navbeykariyeke ji bo ku agirbest careke dinê çê bibe navbeykariyek heye lê heta ku İran destûrê nede Hamasê ez jî wê baweriyê de me heta ku İran destûrê nede Hamasê Hamas berdana van dîlan yani di guftuguyekê de yani ev yek. Buran vana Tiştekî baş ne bûn hefteyên borî dîlên di destê Hamasê de serbest hatin berdan qismekî wan û rewşa wan jî nexirab bû yani tenduristiya wan. gav gerek hatı bana avêtin. Peyderpey gerek gav hatı bana avêtin. Ev Çima dilê ku em çima behsekê dewam jî kir ma ya weke tesîra İranê ez dibêjim ya yani wisa hate xwendin. Yani ama İranê nihişt. Buran Ji ber ku yani daxuyaniyeke Hamanê hebû yani ew tiştekî dinê jî hê tabii bi dîlan ve girdayê gavak mirov meseleyê binêre İsraîlî nerazî ne ku yani ev êrîş li hemberî Hamasê hate kirina. Yani civaka İsraîlê derket protesto dike. Netanyahu protesto dikin. Dibêjin bi vê êrişê te fermana kuştina dîlan daye. Bi vî awayê jî yani li nava civaka İsraîlê ev yek naye hebandin yani gelek ji vê yekê nerazî ne muxalefet bi serekayî gelek ji vê yekê nerazî ne û protesto hene yani di van protestoyan da malbatên dîlan li pêşin tevî wan jî yani muxalefeteke gelekî girîng heye li İsraîlê. Lê tabii yani ez etik vekim Buran tu gotina xwe ji kerema xwe re ji bîr neke yani kerim ke bi hezar Filistînî têne kuştin kes behsa wan nake ama 10-15 dîlên esîrên İsraîlî di destê Hamasê de ne herkes belim dünya alem Amerika Avrupa herkes behsa wan dike. Tamam tamam şaş e tamam xirab e ama li kelekî bi hezaran Filistînî tên kuştin dramekî pir ciddî heye jin zarok birçîbûn koçberî yani bandor li 2 milyon însanê kir ya. Yani qet kes vana nafikire. Wa îş û karê wan hemiyê wan çi hev dîlên di destê Hamasê de ye yani. Mesela exlaqî dibêjim. Çawa qisa girîngî didin mirovên xwe İsraîlî? ya ez nizanim lê niha kete hêşî min gelek ez vêya şte bipirsim fitayê dest pê kirî newsam û av vexwar di bernameyê de ez ditirsim yani ez Buran bişînim ji ya musulmaniyet te, ji oldariyet te, ji nedbûna te ji xwe ne. da ji ber hurmetê yani ez wisa dibêjim lê ez vê bibêjim yani Te rojî girtiye, pirî te rojî girtiye ji xwe tu mahv bûyî. Buran ji te re bêjim, veke ji te re parantezekî hurmete vekim. kerim Di ke vê dunyayê de fealiyeta ku tu dikî yani armanca rojiyê jî wêdetir e. İbadeta herî mezin e, aniha karê rojnameyî da ya divî hin aqrebê me falê temaşe dikin wana jî dixwazin wisa Yek jî aniha tu Buran tu li seferî rêvê bikin yani rojî te nake tu li erê 30 sal seferê xweş bûle lê bediran eger em dîsa vegerin li mijara xwe vegerin yani ez ew ê dibînim tabii kî were kuştin nexema ew lîderan e yani ew ê ku cîhana me bi rê vedibin yani ji bo Elewiyan niha li Fransayê ji her derê bêtir li Fransayê tevdanek heye hin ew hebûn li herêma Elewiyan dêrek heye bedran di vê derê de jî Fransî hene yani hin wisa ez bêjim rahîb rahîbeyên Fransî hene li vê derê
vana rojevek çekirine li Fransayê di nava Xristiyanên Fransayê de pêşî wisa kuştina Elewiyan malbateke Xristiyan jî hebû nava wan kuştiyan de bû nava vê qetliyamê de ji bo wan rojevek çêkirine li Fransayê gelekî hata axivîn niha jî tê axivîn yani medya alternatîv vana derê dibêjin 8,000 kes hatiye kuştin an jî 8,000 kes nehatiye kuştin lê bi 8,000 kes wenda ye yani nabêjin vana giş hatine kuştin lê zêdetî de 8,000 kes wenda ne û tabii piraniya wan kuştîne wisa tarîf dikin ev oldarên ev Xristiyanên Fransî li Fransayê niha rojevek çêkirine di çapemeniya alternatîv de li ser medyaya parvekirina civakî behsa Elewiyan heye lê gawetir hikûmeta wan dinêre di rêveberiya wan dinêre yani ew qasî rojev heye ew qasî mezin bûyî tenê bi daxuyaniyeke sist man yani û xeynî wê jî tedî eşara li vê derê ye û guftugûyên pê re hene yani bi wî awayî jî ewek heye tu gava ku lê dinêre û di bendiya ji aliyê mafê mirovan be mirov dibîne yani ew kes yani ji ber ku yani Xristiyan çi bû mesela Xristiyanan tabii ji dilin yani ez wê bibêjim yani gava ku wisa diaxivin vê rojevê çê dikine xebateke ji dil dimeşînin û ji bo wan jî gelekî bawer dikibe ez bi wan bawer im yani lê ez ew ê jî cana difikirim eger ew malbata Xristiyan ku wan ji nêz ve nas dikir ne di nava van kuştiyan de ba ew qasî dengê xwe bilind kiribana ev jî tiştekî dinê lê nêrîneke tu ew ê dibîne û di bendiya nêrînan heta ku ew malbata Xristiyan li wê derê hate qetilkirin yani kesî behsa Elewiyan nedikir wan derê behsa Elewiyan nedikir lê dêr niha gelekî sa Elewiyan de radiweste mê ji Vatikanê jî tiştekî bi vî rengî bibihîzin yani eweke tund debe bibihîzin li hemberî vê yekê wisa xuya dike yani gava ku tu li helwesta giştî ya derê dinêre lê ez ê bêjim yani domandina vê qetliyamê heye û dengê li hemberî vê yekê derdikeve gelekî xesin min daxuyaniya Aldar Xelîl xwend di tabii ji ew ê ji serokatiya PYD tabii di daxuyaniyê wî de ew dît yani Kurdan protesto kirin Kurd protestoyan pêk tînin û wekî din dijî vê yekê ne di peymana wan de xala şeşan de ew bermahiyên ji ew ê dibêjin bermahiyên Saddam dibêjin Bermayên Esed bermahiyê Esad sadaşkirê dikin welhasıl pir dişimin hev duş lê ew tarîfekê dike ji bo vê yekê ku ji ber ku çapemeniya Tirk ew qasî Elewî bi destekdayîna Esad suçdar kirin ev yek tê protesto kirin di armanca xwe de di armanca bingehîn de ew li dijî rêveberiya Esadin û ji rêveberiya Esad kesên bi qetliyam kirine û dixwazin werin darizandin yani vê yekê jî ama der olê ku ji aliyê çeteyên dewleta Tirkiye ve hatine kirin ew mîna ku hên îspat bûbe ya ew tiştekî ya tiştek mesela nûçeyek hebû nizan te lê nêrî di rojnameya Tirkiyeyê de hebû rojnameya Tirkiye rojnameyeke hikûmetê bû roja yekşemê bû şemê yekşem başna bîra min di vê derê de tarîf dikir çawa Tirkiye alîkarî daye yani askerên Tirkiye çawa ketine wê derê helîkopterên Tirkiyeyê çawa rakirine û vana çawa pêşgirî dane vê êrişê wisa tarîf dikir heta kronolojiyek li wê derê hatibû dayîn yani saet bi saet deqe bi deqe çi kirine li wê derê askerên Tirkiye û hêzên girêdayî û hêzên paramîlîterî girêdayî Tirkiye li wê derê çi kirine behsa wê yekê de hate kirin yani li xwe mikurhatinek heye li ser vê yekê tabii ew dîsa jî ew ê ew talda nebêjim endambûna yani girêdayîna Elewiyan ya bi rejîma Esad re bi vê yekê ve dibêjin yani tevî vê yekê dibêjin lê bedan yani min ji xwest ez weke mînakekê vê yekê bibêjim yani kî tê kuştin çawa lê tê nêrîn yani Sünnî Elewî wekî dinê kuştina wan yani tu ji ber armancê siyasî hin dewletên Ereb deng derdixin Tirkiye deng derdixe
Armanca wan siyasî ne yani ji aliyê mirovahiye kesên lê binêre weke Kurdan e gelên bin dest vê yekê baş dizanin yani Kurd dilê wan li ser Filîstîniyan dişewite. Li vê derê jî tiştek heye mesela di nava civaka Ewropî de ku ev qetiyam niha tê kirin kesên ku herî zêde deng derdixin yani ciwanên çepkirî ne Ewropî ne valat protestoyan dikin yani li ser medyaya parvekirina civakî tu lê dinêre yani sosyal medya jî re dibêjin li ser li wê dirê re tu her wan dibîne an jî di hin platforman de mesela li Frans 24 temaşe dikir di Frans 24 de nûçe hate dayîn li bil nûçeyê jî ew heye tabii xelk dîtinê xwe dinivîsînin li wê derê min dît yani mesela ew heye yani hêviya kesî ji hikûmetan nemaye ji dewletan nemaye bi awayekî û dengê xwe derdixin yani însan li vê derevekî qebûl nakin yani wijdanek heye yani ez ê bişim wijdanekî Ewropiyan li ser vê yekê heye yani ez ji mîneka Kurdan da Kurd dikarin vê yekê baş fehm bikin ji ber ku gelekî hatiye serê wan yani Alewî dikarin vê yekê fehm bikin ku li hatiye serê wan yani ev bi vî rengî gerek Yani da tevlî çalakî binêre. protestoyê yên herî mezin li hember Komkujê Elewiyan li Rojavayê Kurdistanê pêk ji Ewropayê jî zêdetir gelê me Rojavayê Kurdistanê yani serî hildan li dij derketin protesto kirin. Îja Burhan em ê behsa tehdîta İsraîlê ya li ser Iraqê jî bikin her wiha civîna NKS û PYD jî li Rojavayê Kurdistanê pêk hatiye em ê paşê behsa wê derê jî bikin yeketiya Rojava Kurdistanê giya wî li ser pêvajoyê filan lê gava din te behsa Yemenê kir bi çend gotinan tişta rêca dikim tu behsa Yemenê bikî niha nîvê Yemenê di destê Husyan de ye cîmnê Yemen jî destê hikûmeta dibin kontrola Erebistana Siûdî de ye yani Arabistana Suudi İran li Yani Yemenê Arabistan Suudi be askerê xwe jî kete wê derê yani ha. yani Yani her ne mezin ê rojata navîn İran Arabistana Suudî li Yemena feqîr şerê wekaletê birêve dibin. Yani bi xwe nayîne hemberî hebûdû ama wekalet şer birêve dibin. Yemen jî pir feqîr e. Yani hûn bêjin 5 milyon zarok li ber birçîbûnê ne ji birçiyan ji nexweşiyan dimirin û hemî jî bisilmanin ne wisa Yemen. ya belê Şîî hene Sunnî hene dî Husî Şîî ne lê ewa wan xwegirêdana wan a bi Îranê re nebixasiya Hemasê bû berê. Ji 2014 û vir ve ew wan rêveberiya Îranê weke ji aliyê ew ê jî qebûl kirin, ji aliyê olî jî qebûl kirin. Normal li şîîbûna wan û şîîbûna Îranê nelgorî hevdû ye. Nüfuseka wan heye, nüfuseka wan a girîng heye li Yemenê. Lê Yemen li hevdû bû yani heta ku destê Îranê kete wê derê Yemen li hevdû bû Husî di hikûmetê de cî digirtin, di artêşê de cî digirtin yani Husî Şîî yani ez wisa bibêjim ne wisa bêxwedî bûn yani an jî ne bindest bûn ez wisa tarîf bikim. Pêşî 2004 de şerek derket 2004 de ew şer bû wisa bi kurteberî mirov bibêje netewên yekbûyî kete navberê û ew ê derê hikûmetek hata avakirin di hikûmetê de her du aliyan cî girtin. Piştî vê yekê 2014 bû sala destpêkirina şerekî nû şerekî ku peyderpey wisa dest pê kirê pêşî hin îstifa hebûn piştî van îstifayan hilbijartinek diviya bihate kirin nehate kirin Husî li dijî vê yekê derketin bi awayekî Husîyan tevdanek li cem Husîyan hebû yani tevdaneke Îranê li wê derê hebû gelek kes vê yekê dibêjin gelekî jî eşkere ye yani ha Îranê soza çekan da wan û çek jî birin wê derê û di Ji bo hevalê me fehm bikin li Yemenê rewşekî mîna ya Sûriye heye ne wisa ye yani qismekî rêveberiya xweser a Rojava çawa ye Sûriye çawa ye li Yemenê jî qismekî wisa ye ne navhevdan e herêmê wan ji hev cudatir e ne wisa Buran hin bajar hene ku nav hevdû dene sana weke sana dikare bêje paytexta wê di nav hevdû dene lê mehelê wan cihêne yani eweke wan ya beriya wê yani berê di nav hevdû debûn jî yani gelekî jî di nav hevdû debûn berê lê bi ew ê re bi vê nakokiyê re ji hev veqetiyan e yani
Çi باش bû Husî bi serketin di vî şerî de Husîyan paytexta Sana girtin destê xwe. Di artêşê de gelekî li pêş bûn di artêşa Yemenê de Husî û çekên giran ji wan re hatin yani çekên Îranê ji wan re hatin füzeyên pêşketî dron ji wan re hatin. Vana bi ser ketin. Piştî ku bi ser ketin hikûmeta hêyiya Yemenê reviya Erebistana Sûdî. Piştî müzakereyan, müzakere bi ser neçû. Yani qasî salekê müzakere devam kirin bi navbêkariya Neteweyên Yekbûyî. Lê müzakere bi ser neketin. Pişt re 2018 bû saleke ku êdî amadekirina ew Sunniyan, Sunniyên ku bikaribin şer bikin. Erebistana Sûdî vana perwerde kirin li cem xwe. û artêşa Erebistana Sûdî kete yani ji sînorên xwe pêşiyê bombebaran pêkanîn, bombebaran balafira bombebaraneke mezin pêkanîn, piştre jî ketin wê derê. Hin herêmê ji destê ew ê yani herêmeke gelekî fire ji destê Husîyan girt. Lê Îranê çi kir? Îranê Şîiyên yani ew çibû Qasım bi navî wî jî bîr kir. ew ê hat kuştin. Erê generalê hate kuştin. Erê Qasım ez bêjim. Inan. Süleymanî he. Ku wî gelek mirovên perwerdekirî yani ji artêşa Îranê ji deverên dinê heta Pakistanê ji nava Şîiyan mirov birin Yemenê vana li hemberî Erebistana Sûdî şêrkirin. Yani li wê derê tiştekî dinê jî hebû. Mesela qewmîneke dinê çi bû? Yani tiştekî dinê li wê derê qewmî êdî êrişî ew ê kirin. Yani Husîyan êrişî keştiyan kirin, keştiyê petrolê. Yani keştiyên girêdayî Rojava ez wisa tarîf bikim. Êrişî wan kirin. Ev bû sedem ku mirov li çareseriyekê bigerin. Yani ji ber ku ji wê derê petroleke gelekî girîng diçe. Mirov ketin navber. Ev mirov kî bûn? Yani kesên dewletên dewlemendên cîhana me ketin navberê bi awayekî Erebistana Sûdî û Îranê li hev du anîn sereketiya vê yekê jî Çînê kir. Piştî ku li hev hatin û pê ve êdî Erebistana Sûdî xwe ji wê derê paş vekişand. Tabii Erebistana Sûdî jî gelek zirar dît. Yani Îranê gelek zirar da Erebistana Sûdî. Bedran ez vê bibêjim. Yani ev niha yani Husî wê drona ji ku derê bînin, wê füzeyan ji ku derê bînin. Lê bi füzeyan bi dronan êrişî Erebistana Sûdî kirin. Arabistan Suudi matmayma, şaşma yani şaş bu yani ev Hüseyin ku tenê ew çekên klasîk di destê wan de bi carekê re bûn hêzeke ku karibin ji hewa êrişê Arabistana Suudî bikin. Ev yek hişt ku Arabistana Suudî jî di çareseriyê de cî bigire. Lê tabii di hedefa Amerîkayê de di Ma li hedefa ser İsrailê de ye li ser ekranê xarîte heye nexşeya Yemenê heye nîşan bidin. Li ser baxfe ez hinek mezin kim? Böyle tabii devereke geleki dîrokiye yani dîroka ez bêjim Arabistanê de bi giştî Arabistanê de Yemen devereke li pêş e yani wisa bi koke yani bi çanda xwe jî bi koke yani ji wê derê heta aliyê dinê Etopyayê devereke gelekî bi tê naskirin çiyayê wê hene dîsa Stratejik gelekî bakîşe. Cîwî pir devereke xweş pir stratejîk e erê devereke pir yani stratejîk hem e li Kendavê lê welatekî her tim lê alozî hebûn lê pêvajoyên wisa li hevkirinê jî gelekî hebûn yani wisa heta 2014 me medidît yani mesela li vê derê di civînekê de ez rastî wan hatim rastî Yemeniyan hatim zingê li Parlamentoya Ewropayê bûm şî û Sunne pevre bûn yani li wê derê ez yani tabii gelek di dîrokê de gelek çîrokên wê derê hene bi Hezretî Silêman vegerê dayê behsa wê heye dîsa piştî wê yani di Tewratê de behsa wê heye devereke gelekî dîrokî ye. Tiştekî dinê li vê derê hebûna Îranê bedran hişt ku ji vê derê Îran êrişî İsraîlê bike.
yani de şer lehemberi evde de şer lehemberi İsrail'de İran Hüsi geleki bir karanin. Yani füzeye Orhan, jibe deri İran, avetin İsrail'i tabi İran o ji ser deryayê ve diçe Yemenê wisa li ser derya ve vê derê ser bele Xelîceye. hatta ev Mesela şey bu yani mesela dimeneki gerçek istihadi ya. من دیمنک جدید یعنی وان دیمنک جی سرویس کربون ایرانی بریا چند سالان بو کچاوا لشکرین وان خودگیجینن yani ev leşkerin wisa taybet veke ev komandoya sas hene ya veke Hı. wana çawa dikevin keştiye yani bi keştiye ve çawa sabotaj dikin yani sabotaj kirina wana keştiye hebu ew pir ba keş bû mesela dîmen jî weşandibûn yani dîmen jî dibe dîmen haziriya xwe dikin diçûn wê derê dikevin ew botên wisa weke plastîk ji bo wan botan jî xwe nêzî ew ê dikin nêzî keştiyê dikin keştî wan nabîne keştî gelekî mezin e wan nabîne û diçin bombaya xwe bi keştiyê vegirê din piştre diteqînin yani ji wê bibêjim İran ji vê derê gelek li vê derê gelek tişkirin tabi ew hêzên girêdayê Qasîm Silêmanî wana Silêmanî li wê derê gelek tişkirin ez dîsa wê ji te bibêjim mesela li nava Husîyan hin hêz hene weke hêzên taybet tên vegotin vana perwerdeyeke mezin ji Îranê wergirtine Hı hı. vana ku dikeve şerekê û şer ji xwe zaten bi serkeftina wan bi dawî dibe lê tişta tê gotin ku ev hêz ji Iraqê ji Îranê ji Pakistanê ji li vê derê hatine civandin şîî li vê derê hatine civandin şîiyên perwerdekirî û vana hişt ku Husî ew xwasî mezin bibin ew xwasî bi ser bikevin lê çiqasî serkeftina wan hebe jî gerek mirov wê bizanibe Husî Yemen bi giştî ji birçîna din bin yani ew yani ne alîkariya derve be ne alîkariya derve be ku niha Trump ji ew alîkarî sekinan rawestan li wê derê jiyan tune ye yani te bahsa mirina zarokan kir yani yani bahsa bi milyonan insan tekirin ku bi mirinê re rûbirûne yani ji ber birçî bûne tunebûna qût Bi salana telefon bi salana projeyekî di serê min de ye. Ez dibêjim Erebistana Siûdî eger samimî ve di meseleya milletê Yemenê de dihata xwe yani gelîra xwe ya hecê salekî bide Yemenê sırf dihata hecê ji ber Îslamê ev jî bû bi vê wesîlê di rojiya Remezanê de meha Remezanê de mirov dikare cardin dubare bike pêşniyaz bike. Yemen dijimina heye problema ya Yemenê namê. ya Problema Arabistana Yemenê Suudî mesela ez gerek wê jî bibêjim sînorê wê Yemenê de şî hene ev şî jî hemwelatiya Arabistana Suudî ne yani he he Arabistana Suudî tenê ji Suniyan pek nayê şîyê wê jî hene tirsa mezin ew bû ku İran xwe yani bigêjîne van şeriyan jî ev cî sor em dibînin ev e ne Husî. ez baş nabînim yani Niha sana di bele destê destê Hüsyan de ye tamam e ev yani cî sor Hüsî cî bi sor giştî serdestin yani ew ez wê bibêjim yani Hı, niha şerekî wisa ku mirov qalavê bike tune ye di navbera wan tamam. û ew hêzên girêdayî Erebistana Yani Suudî de velhasıl anha çûna hecê madem ki dikeve çarçoveya îbadeta Îslamê ya esasî ji pêş 5 ferzan yeke divê ev dihata wî biçe ji milletê feqîr re ji welatên Allah serê min wan yani alîkariyeke pir mezin heye ku Erebistana Suudî dide cîhana Müslüman çi yani xurma dide xurma dide lê bi rastî jî xurma dide xurmên ku li Erebistana Suudî derdikevin nayên firotin vana didin ew didin milletên feqîr lê alîkariyek mezin da yani bê dawiyê ku ew İranê li Alîkariya hevdû hatine eskerî pê ve alîkariya eskerî Na kir alîkariyeke derê de Erebistana Suudî hebû ji bo Yemenê ku ew İran li hevdû hatine pê ve alîkariyek da lê tabii ew ne di wê astê de ye ku wan ji mirinê biparêze yani. mesela Qeter
300,000 باور دکم نفوسا ویه حتی دژمنی وانه دولت بلکه هری دولمه دا جیهانه میلیاران پرین و هنزان بخن کدره نیو انگلتره بخوا کرینه ترکیه کرینه هر دری کرینه اما لکله کوان یمن 5 میلیون زاروکی یمنیش برچیا دمرن ویا چه وایه که ماسیا صمیمیت خویاد که جهانا اسلامی ناکه و نوات هفگره زوری لقطر ناکه زوری لعربستان سعودی ناکه ایجا پری عربستان سعودی ایکوش پترولیتی از بحث ناکم تمام پریوانه اما قنه به دهاتا مؤمنان دهاتا انسان بسلمان کو دیامنو دیاته بابته دچه حج پری خداتی نویدری قنه به بلا او بکه به خدمت یمنیان اما ویا مجارا اولدارانه عالمانه دبی بنا نبا خود از کنفرانس دا نقاش بکن زوری لعربستان سعودی بکن بکه بنا با حرکتی که وی شکلی ریالیه دا yani hakikaten az de peşniyaz خود ciddi mi yani? Çünkü İslamiyet'i her bavariye İslamiyet'i peri evin ya Arabistan'a Suudi'nde yek ev yek buram derbasi mücerrede Malatya var yani emroni bunun ser mesela Yemen'i tehdita İsrail'e ser Irak'ı ve çi ji Kurdan rabine ve çi Kurdan bigre tabi evci heneki dibe be insafi İsrail vakti erişi Irak'ı ki elbet ve gelek sivil jiyana xweş dest bidin ve dîsa malwêranî çêbibe ama di siyasetê de fayda Kurdan çi ye zirara Kurdan çi ye? Yani ez ê bêjim alîkariya İsraîlê ya ji Kurdan re her hebû. Yani tu carî Encama erişim me. Belê ez pê ve girê bidim, xwazim pê ve girê bidim. Yani eger êrişeke li ew ê hebe li Iraqê hebe ji başûrê Kurdistanê jî wê îstixbaratek mezin ji İsraîlê re hebe. Yani İsrail li wê derê xwe cî kiriye. Ne îroye yani. Tabii hebûneke cihûyan hene, Kurdên cihû hene. Yani ev tiştekî gelekî têzanîne. Yani basat pesat hezar cihûyan dikin Kurdin yani. Yani vekele teve Kurd. Yani cihû ne tenê ji ew qewmên İsraîlî ne. Bu awayî tabii daha guftugû heye yani da beravana de. Hatta yani herêmeke vî rengî ku cihê ku bahs dikir yani Başûrê Kurdistanê di demekê de beriya Zayîrê yani beriya İsa di sed sala yekemîn de li wê derê kraliyetek heye û kraliyet bi xwe yani kraliyeteke Kurdan heye li Başûr ew kraliyet cihû ye yani kraliyeta cihû li wê derê heye ku ne İsraîlî nevana yani. Kurdên ku bûne cihû. Ji ber vê yekê ew girêdana Kurdan û cihûya ez wisa tarîf bikim tiştekî gelekî dendirêj e. Lê dewleta İsraîlê tiştekî dilê ye. Yani taybetî dewleta İsraîlê ya îro guherîna wê û ev êrişkariya wê ne dilê kesî ye. Yani tabii gerek ew ê jî bibînin yani bingeh hatiye amadekirin ji bo vê êrişê ji bo êrişkariya İsraîlê ev bingeh jî ji dewletên Rojavayê bi serkeyî Amerîka. Amerîka li wê derê ye li Başûrê ez wisa tarîf bikim bedran ji aliyê siyasî ve ji Kurdên wê derê re tabii ew têkeliya heyî wê zêdetir bibe. Yani İsraîl wê têkeliya xwe zêdetir bike. Bir ihtimaleke mezin li wê derê kampek çi dibêjin qerargehek biryargeh ez wisa tarîf bikim. Biryargeheke İngilîzan jî heye niha li wê derê yani Brîtanî jî ketir wê derê ketire Başûr. Yani ew beretî tên li Basrayê bûn niha tevî Basrayê li Başûr jî xwediyê cihekî ne. Vana gişt girêdayê hevdû de bedran. Tabii ji Kurdan re tiştekî neyne yani tu ji aliyê bibêje belkî ew alîkariya siyasî ku ji Kurdan re dikin zêdetir bikin. Yani zêdetir heqê Kurdan biparêzin. Mesela İsraîl Kurdan diparêze heta niha bi gotinê xwe Kurd parastine yani ez û zehtekê jî li Amerîkayê dike ji bo parastina Kurdan İsraîl. Ez vê şira bêjim sedî not hevalê me ku li me temaşe dikin şopînerê me daîmî alîgirê İsraîlê ne yani tamam
Tamam. Me tiştek negotiye ji İsrail'e hevalno. Ya mıram dikar ve aligiri İsrail'e em aligiri cuhuyane tişteki direye li İsrail Yani erişi milleteki bike insana bike zavaka bike u tveya jiddediti ve vere ve tişteki direye ve dervi insaniyetiye kurdane yani dervi mirovariye kurdane yani. merv Kurd ji ev ne raz yani az bejim Kurd ji Filistiniyen ne razine. Ev demeke dirêje. Ez mînakekê bidim berê yani têkoşîna Kurdan guyava ku dest pê kirê ji ew li piştî Qazî Muhemed piştî Mehabadê di têkoşîna Kurdan de mînaka ew ê hebû. Mînaka dengê te çû biran. Dengê te çû. Ha tamam. Telefon were bu sedife. Mînak hebû di wê mînakê de jî çi bû ez ew ê wisa tarîf bikim. Cezayir hebû li hemberî Fransayê tê dikoşiya têkoşîneke neteweyî bû ji Kurdan re mînak hebû. Piştre çi kirin yani bû mînak wê çaxê Kurdên ez bêjim di rewşenbîriya Kurdan de li vê derê li Ewropayê xwendekarê Kurd hebûn her roj diçûn piştgiriya Cezayirê dikirin. Neyse vana bun hükümet Cezayir bu devleteke bi ser bixwe tişta yekem a ku Cezayirê kir serokê wê ku vê dawiye mir navê ji bîra çû biborî navê ewek hebû rabû ya nematî bîram navê biborîne Bu tefsir bina. heh belê ew hingê wezîrê karê derve bû çû ew peymana ku di navbera Îran û Iraqê de çêkirî ku dawî li ew ê anî dawî li Xweseriya Başûranî Tamam. çû bi Îranê re bi Tirkiyeyê re bi Iraqê re rûnişt navbengkariya wan kir û peymana Cezayirê îmze kir. Yani tişta ku anî serê Kurdan ji her derê zêdetir yani şikesteke benzer Cezayirê da Kurdan. Filistinya aynı tişkir. Yani Reveberiya Filistinya ez nebêjim gelê Filistînî. Reveberiya Evet. Filistinê çikir bi Saddam re tevgeriya. Saddam yani kuştina qetliyama Kurdan dabû dest pê kirin enfalê dihata axivê li xelkê wendabûna Kurdan ve digot û heta Helepçeyê hat lê tişta wî kir yani Arafat bi xwe kir ew bû ku piştgiriyê bide Saddam. Piştre çikir mesela hayavîş Kurdan hebû Kurdên li wê derê li İsraîlê bûn mesela hin PKK'yên berê behsa wê dikin ku hin reportajê wan de xwendin PKK'yî li wê derê bûn di wê derê tabi ew George Habaş hebû ewa wan de ez bêjim tabi PKK'yî li wê derê perwerde didîtir yani gelek weke gelek hêzên dinê yên cîhanê li Filistînê li Bekayê perwerde dihate dayî ji wan re îcarê Arafat digot Kurd hûn zîrekin hûn şerkerin hûn torinên Selhadîn Eyyûbî ne her wekî dirê yani bi awayekî her Kurd dibe tihandin wîsa bi Kurd pestê Kurdan beddan lê çi bû Bedran hat di 12 îlonê nû pêk hatibû hat Enqerê yani Kenan Evre wî dawet kir. Arafat hat Basın Yasir Arafat. Enqerê belê Yasir Arafat hat Enqerê û bu Türk mezinin Türkan neş Türkan ba Türkan heta Kudüs hatine Selhadîn Eyyûbî kir Kurdê Kurdbûna Elewî yani Kurdbûna Selhadîn Eyyûbî kir Türk bi wî awayî tevgeriya yani. Dizanê ew yani vê dawiyê jî yani mesela niha rêveberiya ku bûn êdî weke nîv dewletekê li wê derê rêveberiya Fetahê hevtim li dijî Kurdan bû. Kesê ku wisa alîkarî da Kurdan yani alîkarî jî ji wê zêdetir bêjim di nava Filistîniyan de Merwan Bargûtî bû dema ku serok hate girtin wî hêzên girêdayî wî yani gelek ciwan girêdayî bûn
derketin kolani protesto kirin yani. Belki İsrail tevlive girtina serok bu fotoğrafên wî falan bêvan derketin sê rojan çalakî pêkanîn yani ew hêzên Di cîhana Arab de jî Qedafî dostê Kurdan e bu. belê yani belê Qedafî yani têkeliya wî ya Kurdan gelekî dendirêje. Yani Talibanî behsa vê yekê dike. Ku hevaltiyeke ji bo Kurdan kiriye yani ji demên albay bû çi dibêjin Mîralay di artêşê de û darbekir hat ser hukm ji hingê ve bi Talibanê re eveke wî hebû. Yani Bura darbe nekir dîtinê wî şoreş. hebû. Darbe Ya nekir şoreş. belê pirtûka wî ya kesk xwendibû. Yani li Tirkiyeyê li me hate belavkirin yani. Sosyalizm û İslam çawa dikare li hevdû bê û yani xweş bû dîtinên Ew wî jî jî yani. pasa jiyana komünal dike di nava civakê de wekeviye jin û mêr civak dibêjin jor ve neyê birêve birin ji jêr ve civak dibê xwe birêve bibe û Lê ne yekî ew qasî demokrat bû yani. Tamam dîtin xweş bûn di pirtûka kesk de dîtinê xweş hebûn. Kêfa mirov jêr dihat. me tabii Weke kesekî sosyalîst jî yani ewa wî Evet. hebû. Liderekî sosyalîst bû. Lê dîktatorbûna wî jî gerek mirov ji bîr neke yani. Tiştekî dinê û yani destê wî di kuştina welatiyên Hollandayê de heye. Ev tiştekî gelekî tê zanîne ji xwe berdêlavê dabû yani. Perekî mezin da Hollandiyan ew malbatên ku teyara wan xistibûn xwarê di wê teyarê de jiyana xwe ji dest dabûn. Pereyekî pir mezin da wan yani heta Fransayê Sarkozî wî anî Fransayê dizan ew dîmin tê pêşçavê we li Elîzeyê konê xwe vekir yani li Ew li Koçka her dira Elîzeyê. Ewropa konê xwe vedike. Hingê perekî pir mezin da Hollandiyan ji xwe peredayîna wî ya Sarkozî jî ku Sarkozî ji ber wê tê darizandin heta hatiye suçdarkirin perekî mezin jî dabû Sarkozî ji bo hilbijartina wî ye. Ev yek jî tê axivîn lê tabii meja hinekî wisa belav kir tu karibe hinekî mij ekranê bigre ez dixwazim mesajekê binivîsîm yekî min digere temaşa Erê hinekî bax ew kîve ji xwe rehet nasekine ew Burhan mav kir yani heftê cere me rû telefon dike nal ser vê telefonê hevan do ez tiştek ji we re bêjim. Niha êdî dewra telefonê wisa biye di destê her kesî de telefon heye. Heqeten ez jî acizim. Yani tu telefon dikî ya du cara lêxe ji xwe ez wextê bersim dedim tu wê manê ku nemûsaitim. Ji xwe ez ê li te vegerim. Ez ê telefonê te bikim. Îja niha heta niha adetekî baştir çêbiye berê ku tu telefon bikî tu peyam dinivîsînî tu dibêjî tu kengî müsait bî ez telefonê te bikim yan jî tu dema müsait bî ji kerema xwe re telefonê min bike meselekê hê tu re daxivim. Yani ev usûla telefonê dibe êdî biguhere. Êdî mirov pêş te peyam bişîne randevû bigire û paşê mirov bi hev re baxife ez bêjim qey baştir e. Yani ev mesela bi vî şiklî tamam Burhan tu kengî hatî were îja Burhan te hel kir? belê yani Ha. mesajê şan Ya hêvî dikim min negerecek. erê normal adet wisa ye yani wextê însanekî bersiv nede tê wê manê ku Yani nemüsait. ne müsaite bizdeki değil tabi gere yani hineki Erê, sebir bike. erê. Îja Burhan mesela Iraqê me bi dawî kir niha tu hinekî behsa Rojavayê Kurdistanê bikî ez nûçeyekî ji te re bixwînim eger tevî gotinê te xilas bû bin Yani mazlûm gotin ama Hı. ez ew bibêjim bi İranê ve girêdayî yani gava ku li Iraqê xe yani İsraîlê Iraqê xe ew ne Iraq e li İranê dixe yani gerek ew wisa were fehm kirin. Yani ha îro li Hamasê dixe ew li İranê dixe di çavê İsraîliyan de ev ê yani di çavê Amerîkiyan de ev yek heye gava ku êrişî Yemenê dike êrişî İranê dike. Xwe ez vê bêjim. Pir baş e. Niha li Rojavayê Kurdistanê civînê yeketiya netewî çêbû ev demekî bû sekînî bû Amerîka jî ketiye dewrê em dizanin rayedarên Amerîkî jî di wê civînê de hebû ez behsa civîna Mazlûm Abdî PYD Ez pir jê kêf xweşim yani ew civînê bi awayî li ez hevkirina Kurdan yani. elbet pêşî nûçeyê bixwînin paşê em dikarin şîrve bikin.
civîn li parêzgeha Hesekê pêkat li Rojavayê Kurdistanê îro saet dehan de li bajarê Hesekê civînekî di navbera Partiya Yeketiya Demokratîk PYD Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKS dest pê kir. Fermandarê Qesedê Mazlûm Abdî jî tevlî bû. Bi qasî ku em pê hesiyan rayedarekî Amerîkî jî di civînê de hebiye. Mazlûm Abdî di derbarê civînê de li ser platforma xwe ya X'ê peyamek weşand dibêje îro her du aliyên Kurdî PYD NKS ji bo diyarkirina nexşareyekî hevbeş û yekirina rêza Kurdî yani Yeketiya Kurdî dixwaze alaqa heyî de li hev civiyan. Helwest nêrina her du aliyan ciyê kêfxweşiyê bû. Ev gava yekemîn bû di rêza hevdîtinê ji bo pêkanîna Yekrêziya Kurdî de. Yani وەکە حاکەم لە خویا دکە یان دەخوایە وی دەژ وەکە حاکەم الوێدەرێ yani. Erê dîmenê wan jî heye wekî hekem ez dîme tu baxfes paşê dîmen nîşan didim. Ya ji bo pêkanîna Sûriyeke pirreng û demokratîk ku mafê hemû pêkatiyan têda misoger be em bi îsraran vê diyalogê bi ser bixin. Virada buran tişta balkêş Kurd bi temamî bi NKS'ya xwe ya PYD, PDK, PKK yenekî hemî hêzên Kurdistanî di eslê xwe de demokratîk in. Mafê hemû pêkhatiyan qebûl dikin. Pirrengin yani kes ji Kurdan wisa zû bi zû îtiraz nake. Ew xweş e. Mesela NKS û PYD tên cem hev em zanin ku di encamê de daxwazên demokratîk pirrengî diçin hikûmeta Sûriyê re. Yani ew pişta me jê rast e. Ew xweş e yani. Bediran ez ew ê bibêjim yani serekî kêfxweşiyekî gelekî mezin e. Ji xwe ez yani hebûna PDK bi rêze Barzanî ê mezin ez Seferê Barzanî mezin hebûna wî ya wisa li ser Sûrî li ser Rojava fikrên wî dîtinên wî hevdîtinên wî yên bi Mazlûm Abdî re yani kêfxweşiyekî gelekî mezin li cem mina firandiye yani ji ber çi ew nakokî gelekî sunî ne yani nakokiyên di navbera Kurdan de. Yani ideoloji neyeke tamam. Yani ideolojiya PKK û ideolojiya PDK bîne berhevdû yani ideoloji neyeke lê tabi hebûna fikrekî Kurdistanî weke hemû partiyan divê yani divê hebe. Yani hemû partiyên Kurdistanî xwediya fikra Kurdistaniyekî Kurdistanî bin yani pêşiya Kurdistanî bûna wan piştre îdeolojiyê wan gereke were. Yani ez wisa bêjim niha tabii li Rojavayê Kurdistanê jî gelek tiştên nexweş qewimîn di navbera aliyan de. Ez gelekî li ber wê ketim yani li ber wê nexweşiyê ketim. Lê baş bû şerek de navbera wan de derneket yani ev jî cihê kêfxweşiyê ye. Lewra gelek tevdan yani destê Tirkiyeyê destê mîta Tirkiyeyê li wê derê bû gelek sor kirin lê baş bû partiyên Kurd yani li hemberî hevdû şer nekirin li wê derê. Tiştekî dilê jî niha ji bo hebûna Kurdan li Sûriyeyê tabii gereke fikrekî şîrîk derkeve. Yani ev fikrê şîrîk tabii ne weke hevdû bin yani stedî sed wê alî ne weke hevdû bifikirin. Ji xwe îdeolojiyê wan jî li dijî hevdû ye yani awayê dîtina wan ji xwe wê li dijî hevdû be lê di navbera wan de rekabeteke demokratîk hebe ez ji wê rekabetê hez dikim. Yani ez dixwazim alternatîv hebin. Yani li wê derê li hemberî PYD alternatîv hebin. Yani alternatîv çi xwast bin jî. Ew xwastî tabii li Rojavayê Kurdistanê jî hinekî mübalağa kirine bêjim yani mübalağa kirine gelek partî hene lê tu bi serekeyî weke NKS bihesibîne hebûna NKS li wê derê tiştekî gelekî girîng e ji bo demokrasiya Tirkiyeyê ji bo demokratbûna PYD ji bo berova jî wê ji bo demokratîk bûna NKS ev yek gelekî baş e. Ama anha ji ber ku buran ji ber ku hilbijartin tune çêne bû li Rojavayê Kurdistanê PYD bawekî fermî di hikûmetê de cih nagire rêveberiya xweser heye mirovên Rojavayê di hikûmetê de cih digirin belkî qismekî wan ne PYD'yî bin jî yani anha vê gavê. Ama tişta tu dibêjî pêşerojî de hilbijartin çêbe elbet pir partî hene ji bilî PYD ama rengê NKS henekî cuda ye encûmenekî ye nava xwe de pir partiyên cuda dihewîne yani girêdayî PDK ye û hebûna wan rengekî cuda rengekî demokratîk ve bide Rojavayê Kurdistanê bila hebin ne mesele ye
شخونه مسئله یعنی گوتنات بلکه بوان نخوش بره یعنی شخونه مسئله یعنی حتی جیه که خوشیه یه تنه او هيا يعني بلكي Ya هيفي Burhan وجه tedbêjî حمي temam كردان به deqekî Burhan bibore. Wextê dibêjim ne mesele ye zanîn çima heta niha mesele bû. Vana di nava hêzên hevpeymanî ê dewleta Tirkiye de cih digirtin. Hêzên بله Sumo, muxalefeta Sûriyê bû ama dibin kontrola dewleta Tirkiye de bû. Rêvebirên vana anha ne di nava wan de ne qetiyan e. Rêvebirên wan diçûn Enqereyê, Stenbolê agahiyên ku berhev dikirin yani ji Tirkiye re dixebitîn qismekî wan ne hemî. Mesela Afrînê de bû sebeb ku yani li Afrînê ew qasa mesele çê bibe mal hatin şêlandin yani ew li wê derê bûn. Plana wan neçû serî çûkî wan plan dikir ku dewleta Tirkiye were Afrînê dagir bike û li wê derê ew bibin rêvebir. Ji ber ku bajarê Kurdan e em yek تركي تاوي تجاي كردان جيكي فناك تركيا بيرانجي يعني Ji fikrê wan ew bû. Temam em heye dijî derxin em Kurdên ji cemaeta PKK em jê derxin em ê bibin rêvebir. Car nebû ha ji ber vê yekê hebûna wan li Rojavayê Kurdistanê problem bû heta niha. Ji vir û pêve êdî ji ber ku em hemî tev li hev bûne Burhan pêvajo jî heye li Bakurê Kurdistanê. Xuya ye em ê li hev warin Kurd û Tirk jî em ê li hev warin. Xuya ye herkes wê li hev were ji ber vê yekê problem dî tune. Mesela istixbaratî de jî problem çê nabe. Çûkî tiştê ku êdî ji vir pêve em ji hev veşêrin tune. Bila dewleta Tirkiyeyê xwe de sekandin wê pir tiştê xweş çê bû. Ez wisa difikirim keremke. نادي سكناندري يعني وساق يادك طبعا داخل كرا يلان هم دو هنجلك يسر راوستيان برنامج Temaşakir bültena me بله adû weşanên بله me. يعني من او تماشكر گفتگوم تماشكر وك يلماس تونجا وزير دادي هي داخلانية كمية هبويلو اللي نيري نظام وزير دادي يلماس تونج دبيجه yani bu ava ki bersivede de karayılan yani Musa Çi bebêje dibêje? yani Reberi gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan dikare nameyekê tenê bişîne yani nikare wisa vîdeo bi zawayekî zindî tevlî aktivîteyan bibe yani li ser vê yekê jî serlêdana demê pêk hatiye serlêdana ji bo çûyîna wê derê Dem pêkat partî wê em biçû ji Îran Rojava derbasî Tirkiyeyê bûn lê gelekî girêdayî hevdû ye yani wisa Burhan ji bo ez binivîsînim te got me tam neşopandibû. Dewleta Tirk dibêje ji bilî namê em tiştekî din nikarin ji qandîlê re bişînin. Wisa ye? yani di mevzuata wan de yani di qanûnê wan de rêyek dinê tune ye bi awayekî xeynî mektûbê bi awayekî dinê rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan nikare xwe bigihîne raya giştî. Vêyekî Yılmaz Tunç got yani wezîrê dadê tabii mutlaka wê jê re hatibe gotin yani daxuyaneke bi rengî bide. Wê jê re hatibe gotin. Tabii hevdîtinên demiyan hebû bi muxalefetê re ev hevdîtin li gorî hate gotin gelekî baş derbas bûne. Gelekî li hev kirine ji hevdûkê xweş bûne. Yani wisa dîtinên wan nêzîkî hevdû bûye. Bi awayî hevdîtinên demê yên bi AKP û MHP re hate vegotin. Yani tiştê xweşî li wê derketin yani daxuyaniyan de mesel tişta li wê derê hate gotin li MHP yani. Ew du alîkar hene li wê de du alîkarên MHP yani alîkarê serokê MHP li wê derê rûniştine û li wê derê dibêje bi Rêz Öcalan û bi Rêz Öcalan û bi Rêz Öcalan. Tabii ev yek tiştekî xweş bû yani li wê derê bi vî rengî derketina pêşa rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan lê tiştek heye ez gihaştima wê qenaetê yani ev êrişên ku li qadên gerîlayan tên kirin wê peyderpey bi awayekî wê rawestînin. Yani ev gelekî gilîv gazê jî hate kirin ji ber ku di çapemeniya Tirkiyeyê de dernava qada rewşenbîriya Tirkiyeyê de ev yek hate gotin îro ji heyeta demê
çû yekîtiya baroyên Tirkiyeyê. Yekîtiya baroyên Tirkiyeyê tabii saziyeke gelekî xwedîtesîr e yani li Tirkiyeyê ez bibêjim li ser parêzeran dîtina hukûqa Tirkiyeyê de. Li wê derê jî ev yek hate gotin yanî li wê derê wê kongreya were li darxistin kongreya tasfiyekirinê wê were li darxistin lê ev êş nahêle ku ev kongre were bi rêve birin û bahsa tabii ew ê Buran hate kirin. ez ji gotina tasfiyekirinê hez nakim ne nefret dikim. Yani ji bo wî ez bi kar nayînim gotina tasfiyekirinê. Çi ye merov dikare bike guherîn û veguherîn. Yani tevgera Kurd xwe tasfiye nake Yok belki ya bi te zor tê yani mekî ew zor tu tê hingî yani elimî ye yani wisa naelemim. Ez naelemim. Tevgera Kurd xwe tasfiye nake. Diguherîne. Şekil diguherîne, ew ê têkoşîna xwe diguherîne. Ez heqetin Belê cidî. ez naz Yani vêyekê min dibêjim ji destserî ve ez dibêjim yani. Yine bira ku daxuyanî were dayîne stevlî bernameyê te bûbûm du got awayê nû yê têkoşînê were eşkerekirin. Têkoşîna çekdarî were qedandin. Ya ev tabii têkoşîna çekdarî em hingî wisa pê re mezin bûne. Yani mesela tamamiye emrê me hema tamamiye emrê me vê re derbas bûye. Me gelekî îdealîze kiriye. Yani ev nifşê me jî bi taybetî gelekî di nav demane yani gelekî di nav demane. İşte hevalê me çûne gerîleyan, qebê me çûne gerîleyan, şehîdên me hene wisa bi me re eweke mezin hebûye. Yani cihêkî wê pir mezin hebûye. Niha ew yek nahêle yani ku mirov bi mirov zor tê yani. Nebûna vê yekê mirov zor tê ez wisa bibêjim. Tabii ez niha ew ê fehm dikim yani Murat Karayılan diaxive dibêje ez nikarim bang bikim. Ev tiştekî din e yani Murat Karayılan yek ji wan gerîlayan e ku bi vê pêvajiyê re gelek tişt dîtiye, gelek tişt hatiye serî wî navî gelekî mezin bûye deketiye pêş fermandarekî gelekî qedir bilind e di nava Kurdan de. Tabii yani tişta ew dibêje yani gereke rêberê me vê yekê bike. Yani ew ban bike, hin kadro hene gereke wan qanex bike bi wî awayî gereke têkilî pê re hebe, têkiliyeke dîrekt pê re hebe tevlî kongreyê bibe. Ji li ser vê yekê ji xwe wezîrê dadê hinekî wiha diaxive. Yani wergotiye yani fakat tiştî ku rêveberên PKK dibêjin Burhan, mesele ne ku tenê bi dîmen were. Yani Rêzdar Öcalan ji İmraliyê derkeve, azad be ku bikaribe bi serbestî bi telefonê bi dîmen biaxive. Yani derdê PKK ne ew e ku nivîskî be yan nivîskî nebe, bi vîdeo be yan nenîve de. Yani azad be. Bikaribe mesela grûbek heye îxna nebiye. Dibe ew grûp karibe aynı deqede telefonê bike bêje serokê min ser vê mijarê tu çi difikirî? Ev astengî helpêşiya me em çawa bikin? ya Yani tiştek bi jê fehm kir niha bedran ew ji bo fikirî çêbe binêre ez hema gotina xwe xilas kim Burhan. Ji bo rewşa ku rêveberên PKK dixwazin çê bibe. Ji bo ew pêk were formûlekî pir rehet heye. Dadiya mafê mirovan ya Ewropayê biryara xwe daye. Mafê hêviyê jê re dibêjin. Belê. İnsanek 5 sala hepsê de ama dikare were berdan. Dewleta Tirkiye ku ew qasa dixwaze pêvajo biçe serî temam bila vê jî pêk bîne ma çi tê de yani. Çi tê de çi Yani devleta Tirkiyeyê bize nekiriye gereke kanûna xwe biguherîne. tamam bila Yani biguherîne wezîrê dadê ji gava ku vê daxuyanî dide yani gereke ew were guherandin ya yani arkadaş ez rêxistina xwe fesih dikim. Şerê çekdarî 5 sala didim sekandin. yani Ez bigavaya hukukî tune ez xwazim wê bibêjim yani. tu jî serokê min berde yani hevkî tişkî ye çi tê de yani. Çi tê de yani. Belê hukuk yani gereke gavek were avêtin ku Tirkiye bikaribe wê hukuka xwe biguherîne. Yani hukuka wê ya li hemberî rêberê gelê Kurd. Tabii Vakti ew Erdoğan zane bêje ben anayasayı tanımıyorum. Ew zane bêje ama. Ew zane bêje ama. tabii li hemberî Kurdan tiştekî din e bedran yani gereke mirov wê fehm bike. Yani tavîz li ser tavîzê tê xwestin eger ew hebe yani ez gihaştima wê qenaetê niha çi heye haziriyek tê kirin
جبو بردانا گرتیه نخوش نها وکه گاوه که حاضریا و یکی تکرن آگاهی هاته گوت آگاهی هاته گوتن لی او ماف تونه yani mafê te got çi we çawa hûn çawa nav dikin mafê hêviyê nav dikin ez bêjim berdana rêber apo yani tuneye di wî awayî eveke wan tuneye haziriyeke wan tuneye lê gerek haziriyeke were kirin yani ez dibêjim hînê li nava xwe de negî haştine hin tiştan li benda gavekê ne gaveke pekekê ne ku PKK ewa xwe ragihîne yani kîjan demê ew ê kongra xwe çê bike li benda ragihandina wê yekê ne ez bi wê baweriyê de me lê ew tune yani nebêj yani mesela çû ev heyeta demê de axivî wan re di guftgoyan dike li vê derê heta niha mafê hêviyê ji bo wê îktidarê ne MHP yani MHP di serî de got yani gava ku Bahçeli derket daxaftina xwe de ku bangî wî kir bangî serok kir ku were meclîsê hingê got yani mafeye lê umut hakkı dibêjin bi Tirkî wê ew heq jêr were naskirin lê vê dawiyê di axaftinan da tuneye yani heta gelek tiştan dibêjin yani tiştê ne li hevkirî jî tê ser vêyekê tê gotin lê muxalefetekî gelekî tund heye li Tirkiyeyê û AKP ji vê muxalefetê gelekî ditirse lewra rêjeya degê wan gelekî ketiye û divê tiştekî bikin yani tu gereke tiştekî bide destê wan ku xwe pê ve girê bidin yani ev yani tasfiyekirin ku tu ji wê gotinê hes nake ji bo wan ew tiştek ku xwe pê ve girê bidin yani yani Erdogan rabe bibêje min terora li Tirkiyeyê bi dawî kir yani weke jê re bibe ew sembolek yani ji bo wî ji bo serokatiya wî li benda vê yekê ne yani gereke yani tiştekî gelekî xwezayî ye di şertê êriş hebûna êrîşan de tu nikare kongrê bicivîne mutlaka gereke ev êrîş rawestin û ji bo rawestina êrîşan hin deng heye min got di Rojava Tirkiyeyê tê axivîn di nava Rewşenbîriya Tirkiyeyê tê axivîn yani ev yeke wisa zextek li ser hikûmetê heye di nava AKP de çend rewşenbîr hene hin Kurd hene di nava AKP de vana jî got yani gerek ev êrîş bidin sek ev êrîşan min bidin sekinandin taybetî jî ev êrîşa li hemberî Kobanê ku dehkestê de ji bo ku dewleta Tirk êrişan bide sekinandin Burhan dibê di nava tevgera Kurd de muxalefetekî ciddî hebe ku bibêje eger wisa nebe em pêvajoyê pêş naxin şertê me ev e û wê demê Karayılan dibêje yani wê yekê yani li ser gotinên Rezdar Murat Karayılan hin derdorên di nava AKP'de zorê li MHP dikin zorê li hikûmeta xwe AKP dikin ku êrişan bidin sekinandin zorê li artêşê dikin mesela helal ew komkujiya li Kobanê pêk hat felaket bû felaket bû yani niha dibêjin ne em min tiştekî wisa tune ye falan bê van balkêşe inkar dike dewleta Tirkiye inkar dike dibe min nekiriye dezinformasyon ev tabi de demin pêş de derkeve ev yek lê tişta xwe min xwest ez bibêjim rawestîna van êrîşên li qadên gerîlayan wê di van rojan de belkî bi awayekî dîrekt vêyekê diyar nekin lê ji bo kongre bicive wê navbenkariyek çê bibe ev hevdîtina bi rêberê gelê Kurd re ya heyeta demê heyeta İmraliyê ew ê vî tiştî jî hinekî zêdetir zelal bike yani awayê komkirina Ev xeteriyekî din jî heye Burhan basa modela Sri Lankayê dikin dibêjin eger kongre li hev bicive vana ajan majanê xwe bişînin wan dera çavdêrê xwe bişînin cih tespît bikin ji nişka wa bi dehan balafirên şer cihê kongrê bikin hedef û komkujiyekî pir ciddî a rêveberiya PKK pêk bînin ew jî tê axaftin yani dibe bi şiklekî ewlekarî ji aliyê hêzên navnetewî ve were girtin yani tevgera Kurd çima ji bo çavê gereke
tabii Nizanım. yani gavak öz vekar rojnamevanekî lê dinêrin ya çekdanîna pekekî tiştekî gelekî mezin e. Gerek medya li wê derê hebe. Medya xwe bigêjîne vê yekê. Yani gava ku ev biryar hate dayîn gereke cîhan bikaribe vê yekê bibîne. Çıma Tu tê tabii dikê çıma. jê yani ew tiştekî dinê li wê derê gereke rêberê gelê Kurd axaftina wî hebe. Ji ber ku yani wî kiriye, wî çêkiriye ew bi dawî dike. Çimaniya vê yekê gereke îzah bike, ji gel re bivêje. Yani niha demî ketine nava hewldanan ji bo vê pêvajoyê bi gel bidin feamkirin. Diçin civînan çêdikin, civînên gel çêdikin. Falan bêvan. Yani kongre yani çavekî rojnamevanî gavak ez lê dinêrim. Yani dûrî siyasetê, dûrî Kurdbûnê ez lê dinêrim. Gava ku kongreyeke bi vî rengî were li darxistin mutlaka gereke çapemenî ji cîhanê çapemenî li wê derê hebe. Ji gelek derdoran mirov werin vexwendin. Yani Di li wê derê Agrbestên beriyan hada wisa bû. Li Qandîlê jî civîn çêbiya çapemeniya ciyanê tîkê wî derê rast e? Deng tê, dengê kûçek tê. belê zarok Tamam. hatin. Zarokê min hatin zarok hatin. Burhan tamam. Sêgê Ez zarokar dibêjim heye. ez dibêjim pêşniyazê te pir di cî de ye. Hêvîdarim dengê me bigêje rêveberên tevgera Kurd. Em her du jî li ser wê fikrê ne ku civîna çapemeniye yan jî kongre bi temamî dibin çavdêriya çapemeniya cîhanê de were kirin. Ha kongre dikare li çapemeniyê girtî be ama Yani encama gereke mirov bikare bir li wê derê bi cî bigire. Yani werin vexwendin. Yani mesela bi Rêz Barzanî gereke li wê derê vexwendî be. Yani siyasetmedarê Kurdên di wê çarçoveyê de, di wê aynen. giraniyê de li wê Ji derê hebben Tirkiye yani. jî ji Ji Tirkiye vê jî yekê re gayet belê kirim. ji vê yekê re ew bibin şahîdiyê bikin yani. Basa vê yekê dikim yani çavekî rojnamevanî ez lê dinêrim. Yani dervî Kurdayetiyê, dervî ew ê dervî alîgiriyê. Yani dervî sempatiya Usul, PKK basa re ez usul. belê ez yani awayê çêbûna wê gereke bi vî rengî be yani ez tiştekî gelekî mezin e û gereke vî rengî jî bi dawî bibe yani. Ji ber wê dibêjim yani mesela min navê Birêz Rêzdar Barzanî got di wê seviyeyê de di wê astê de gereke siyasetmedarên derveyî PKK bikaribin weke mêvan beşdarî vê pêvajoyê jî bibin yani. Niha tabii Birêz Barzanî jî rolekî dilîze li ser vê yekê em vê yekê dizanin yani. Dervî wî Yani yani gerek Burhan gerek êdî rêveberên tevgera Kurd ji êrişên dewleta Tirkiye netirsin. Nekevin fikara kasibê bombe ser mida dibare ya nebare. Dewleta Tirkiye gerek garantiya vê yekê bide. Eger vê nede Kurd çima şerdin seknande ez fehm nakim. Ew pêvajoyek ku di encama wî de tirs, fikar, endîşeya kuştinê ji holê ranebe. Ya ya çi mi yani ne sekinandin ya balafira ew çi ye sîha dron tê ser wan li dron li wê de dixin ew jî li dronê dixin yani. Xwe diparêzin bi awayekî gelekî meşrû xwe diparêzin yani wê xwe biparêzin gava ku êrîş hebe tiştekî gelekî normal e. Lê tiştan bixwast ez bibêjim yani dewleta Tirk wê eşkereyî wisa tiştekî neke yani ez nabêjim ez yani hêvî nakim nizanim baweriya min ji Tuleyê ku bibêje tamam me êrîş rawestandin. Artêşa me nema êrîşan dike. Ew daxuyaneke bi vî rengî ez bawer nakim were were jî wê bi awayekî indirekt be yani indirekt wê were. Xuya ji zarokekî re bibêjî nakeve serê zarokekî jî. Yani Ez hêzekî dewleta Tirk nas dikim yani bixasî ku ez nas insanekî dikim süreçim yani. bang li te bike bêje temam ka were em li hev werin. Tu nabêjî arkadaş ez wextê werim ama divê tu garantî bidî min ku rêda tu li min nexî. Yani yek tiştê garantî dixwazî yani. Tip basît yani. Tamam Burhan. Mala te avaş bo tevlîbûna te. Atê jî bedans gelekî spas Xweş dikim bikim demê spasî pêşkedan temaşavan dikim. sadmekî Ew wisa çêk. kesê ku li me temaşe dike spasî wan dikim ku wisa aql seber kirin li me nêrîn spasî wan dikim. Hevanno qusirê nenerin îro nekarî ez li peyama we binêrim. Muheqqeq tiştê pir xweş hene piştî bername soz ez ê herim wan bixwînim û me ji xwe bê par nehêlin hevanna.
hem bibin abone gotinam çeva bu. Bana Baş hoş bu mu ya? kumacı rast e. Ere. Ha. Bana. Luha mukatebin sibi دیسا عینی ساعتی ده امی برنامه کی چیکن روش آورته و tabii ne var roji de cemi çekin. Behviya roji hoş azat buran mala tecava. Ateşi spas.